Wezareta Veguhestina Iraqî eşkere kir ku danûstandinên sêalî di navbera Sûriye û Iraq û Îran de tê kirin ji bo avakirina toreke riyên trênan di navbera her sî welatan de heta ku ji Tehranê dest pê dike û li Deryayê Spî bi dawî tê. Rêveberê Giştî yê Kompaniya Giştî ya Riyên Trênên Iraqî Talib El Huseynî ragihand ku niha hemahengî tê kirin di navbera Iraq û Îran û Sûriye de ji bo lidarxistina civîneke sêalî hevbeş ji bo gengeşekirina egera cîbecîkirina vê projeyê. Hemahengî di navbera her sî welatan de hat bi riya tewerên Ekaşat, Etenefus, Xinêfîs ku ev yek bi riya daxuyaniyeke fermî hate ragihandin piştî civîna Komîta Hevbeş ya welatên Iraq û Sûriya ku li Şama paytext hatibû lidarxistin. Îran hewl dide bi riya cîbecîkirina vê projeyê ku hejmarek projeyên xwe li deverê cîbecî bike, herwiha di encama wê de xwe bigihîne Deryayê Spî bi riya Sûriyê û gelek serkeftinên aborî jî wê bi dest bixe, herwiha wê hewl bide ecindeyên xwe yên siyasî li deverê cîbecî bike bi riya vê projeyê. Herwiha Îranê dixwaze vê projeyê cîbecî bike da ku sizayên Amerîkî li ser xwe bişkîne û xwe bigihîne Deryaya Spî. Herwiha da ku çekdarên xwe yên ku li Sûriyê dimînin bihêz bike bi riya şandina çek û teqemeniyê. Tê pêşbînîkirin ku gava yekê ji bo cîbecîkirina vê projeyê wê ji dergehê sînorî Îranî yê bi navê Şelamce dest pê bike heta bajarê Basra Iraqî bi dirêjahiya 32 kîlometran ku tê de pirrek jî wê hebe bi dirêjahiya 800 metrî.